Xelîl xelkê devera Şingal e, lê piştî hatina DAIŞ li sala 2014 li kempa Êsyan akincî bûye. Ew dizanît ku cejna çilê zivistanê ye, lê çi berhevî nekirîne, ji ber ku hêşta beşek ji kes û karên wî di destê DAIŞ de mayne. Ez me tiştek yanî xweşiyek nîne bo Êzdiya û hemû li destê DAIŞ de ne û Reqa ne û Mûsil ne û Til Beacin û Til Ehfer ne û me pênc kes me hemû destê DAIŞ de bûn. Du hatin sê mane hişta. Ji koma 550,000 Kurdên Êzdî li Başûrê Kurdistanê, nêzîkî 400,000 ji wan aware ne ku dibîte rêja zêdetir ji 72 sedê. Laliş bi befra spî hatiye dapoşîn. Weke nîşanek bo cejna çilê zivistanê. Lê kesatiyên olî biryar dayne ku rêûresmên keyfxweşiyê nehêne gêran ta ku hemî kesên destê DAIŞ de derbas dibin. Her kesek dizane çi bi serê Êzdiya hatî. Xelkê me yî bendewarî girtî destê van kafira de. Bêjim ji ber van kesanê hemû bin van çadir û xîveta de rezîl, mihacer. Eva sê sal jî temam bûn me çû îd jî negêray bi rastî li xatira Vî xelkê xwe, li xatira welatê xwe, li xatira axa xwe. Cejna Çilê Zivistanê êke ji heşt cejnên olî yên Kurdên Êzdî, salane li dûy meha Şiwatê li dîv salnama zayînî rêûresmên wê li Perestgeha Laliş dihatine gêran. Lê piştî hatina DAIŞ rê û risim hatine ragirtin. Kurdên Êzdî ji wan pêk hatane yên ku zortirîn cejnên olî heyîn. Lê piştî hatina DAIŞ cejnên wan tenê wek rê û rismekê olî mayîne. Ew dibêjin her dema kes û karên me ji destê DAIŞ hatine ve hingî cejna me ya mezin e. Eyûb Nesrî Rûdaw, Perestgeha Laliş.